Belê temaşevanê hêja niha jî li stûdyoyê mamosta Hesen Salih cigirê sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê mêvanê min e. Mamosta Hesen tu bi xêr hatî. Destpêkê de ez dixwazim bizanibim ew pêwîstî çi bûn an ku ew sedem çi bûn we kir ku ev civînaya we ya Komîteya Navendî li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê hate lidarxistin û ne li nava Rojavayê Kurdistanê. Belê em tev zanin ku krîza Sûrî gelekî giran bû û desthilatdar hatine guhertin beriya anha rejîm bû. Di vê dawiyê de hinek teror bi ser deverê de hatin lê em tev zanin ku partiya PYD dest danî ser bi peymanekî bi rejîm re dest danî ser deverê kurdî û ji bo wilo qedexekirina çûn û hatinê li ser gelek endamê Komîta Navendî û hevalê me û kawadirê me bû û ji ber zirûfê nexweş, astengiyê giştî penaberî pir çêbû û dûrketin pir çêbû. Hevalê me belav bûn li Ewropa, li seha Tirkiyê, li Herêma Kurdistanê û ê hundirû. Yanî ew zehmetiyê ku me dîtin, me nikarîbû em bi giştî li hev rûnin di va her sê salê vê dawiyê de. Weke dibêjê pêwistîk çêbû ku em hevdu bibînin, hevdîtinekê çêbikin, li ser hemû pirsa bisekinin li Herêma Kurdistanê ya ku bi serbilindayî me karîbû em va her 5 rojê xwe berdewam bikin tê de em hevdu bibînin, em li ser hemû pirsgirêka bisekinin. Baş e mamoste wek ku niha di hevdîtinê de hat diyarkirin, mamoste Brahîm Bro got ku gelek mijar di civînê de hatin gengeşekirin, eger tu bêtir li ser van mijaran bisekine û bêhtir giringî da kîjan mijaran? Bi rastî me giringî da hemû mijara. Ji destpêkê de yanî hate gotin rewşa siyasî, guhertinê ku çêbûn deverê de, rewşa gelê Kurd, rewşa opozisyona Sûrî, projeyê ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî em bi tevayî li ser sekinîn û me dît no em baş guh bidine meseleyê opozisyona Sûrî ya ku gelek car re gazin dibin dibêjin hûn di opozisyonê de çi karê we ye, em dibêjin ew derîke ji bo Kurda ji bo pirsa Kurdî biguhezin nav civaka navdewletî û berevaniyê di ber de bikin. Ew pêwîst e ku em tê de berdewam bikin lê bi rastî em em me tekez kir civatê dawî û ev nûnerê me karê xwe xurtir bikin û em daxwazê bikin ji ji desteya danûsandinê û ya Îtîlafê ku li ser wê wesîqa di navbera Encûmena Niştîmanî Kurdî û Îtîlafê de bisekinin, ji ber ku bendek heye dibêje divê ev îtîfaq xurtir bibe û guhertin tê de çêbibe, ji ber ku em ne gelkî jê razî bûn. Rast e îtîraf kiriye bi mafê miletê Kurd lê mesela Navendî qebûl nekirin wî wextî me tehefuza xwe da me got em dixwazin dewletek federalî. Ewa gotin navendiyek îdarî yanî weke rejîm jî berê dixwest û mesela îdara mehellî weke ew jê re dibêjin. Em dibêjin gerek nûnerê me planekê deynin got pêdaranekê bikin li ser Desteya Danûsandinê û ser Îtîlafê jî ji bo ew wesîqa navbira me we de pêş bikeve ser bingeha ku mafê miletê Kurd di destûra nû de bêne nivîsandin wek miletekî ser xaka xwe û nîzamekî navendî weke dibêje federalî yanî dewleteke îtîhadî çêbibe û heger ev tişt neçine serî gerek Nûnerê me lêvegerekê çêbikin li cem Serokatiya Encûmanê. Baş e mamoste, ji bilî mijarên siyasî we mijarên rêxistinê taybet bi Partiya Yekîtî jî we guftûgo kir hûn ser rawastiyan ev e çar roj hûn civînên xwe hûn li dar dixin. Sebaretî lidarxistina kongreyê Partiya Yekîtî wê kengî ew kongir were lidarxistin û ji ber çi dema wê hat paşxistin dema lidarxistina kongir? Sedema vê yekê çi bû? Bi rastî yanî di 2013 de kongrê. 70 ê partiya me çêbû û her sê sala guhertin çêdibê. Lê mixabin ev zurûfê nexweş û ev karê terorê û û ceraimê rejîm û desthilatî re PYD ya ku miletê me neçar kiriye û koçber kiriye eva Ewamila tev de hişt ku partiya me gelek zehmetiyê bîne ji bo dayîna kondir û kongir û em ne ew ji bîr nekin jî ku berî nêzîkî salekê Encûmena Niştîmanî Kurdî xwest kongirê xwe li dar xê li bajarê Qamişlo û em derbasî hundirê qaê jî bûn lê mixabin Asayîşê PYD'ê bi zorê em derxistin. Ji ber wilo yanî nahiya. Baş mamoste yanî we dem destnîşan kir wê kengî kongrê we were lidarxistin? Ev bi rastî em nikarin weke dibêjê bêjin piştî çiqasiyê lê biryar hate standin ew komîtek hebû ji bo wî karûbara kongir bike cî û demê tehdîd bike me ew Komîte me texwîl kir ku wacibê xwe rabe, erkê xwe rabe yanî di her wextê nêzîk de ji ber ku îstihqaqek qanûnî ye, destûrî ye li cem partiya me, hevalê me tev de û şaria kurdî dixwaze ku kongrê partî li dar keve ji ber ku em partîk demokratî ne, em dixwazin guhertin çêbibin û heval nerînê xwe bidin li ser komîta navendî ya ku nû bê hilbijartin di wî netîceya encamê wî kongirî. Ez bêjim heval tev de bi ruhekî hevaltî li ser vê meselê sekinîn û dîtin ku çareserî ew e di demekî herî nêzîk de karibin Vî kongirî daxil. Baş e mamoste Hesen zê derbasî mijara Rojhelatê Çemê Firat bûm ku ev wa demeke aloziyeke gelekî berçav li bi ser û deverê de hatiye. Di dema niha de weke ku tê xuyakirin û şirove jê re tê kirin ku pêşeroja Rojhelatê Çemê Firatê wê tarî bê. Destpêkê de ji ber çi ango girîngiya Rojhelatê Çemê Firatê çi ye da ku bûwe bereyek ango cebheyek tevaya welatên zilhêz yên ku destê wan Sûriyê de jê heye. Şer li ser wê berê bikin û bixwazin parçe.